2014 bi hemû êş û xemên xwe derbas bû bê ku welatiyên Rojavayî Kurdistan bi cîşa kêf û xweşiyê bihise. Ne tenê gotinek e lê belê rastiyek e ku xelkên vê herêmê jiyana xwe bi vî rengî derbas kirin. Sala 2014 salek pir nexweş bû. Miletê me koçber bûn. Miletê Kobanê ew jî koçber bûn. Me pir zehmetî me pir zehmetî dî. Em bihêvînin sala 2015 salek pir xweş bê, demek xweş bi ser milet bê. Miletê me miletê me ke Kurd azad bibe û em bihêvînin. Li bajarê Amûdê gelek malbat ji bajarên din lê bi cî bûne ta ku xwe û malbatên xwe ji şerê ku bi ser bajarê wan de bûye biparêzin, lê xewn û bîranînên xwe li paş xwe hiştine, wekû welatiyek ji Kobanî dibêje. Sala çûnî me li Kobanî sersala xwe kir û hîsal jî em li Amûdê bûn bes me ti sersalî nekir baş ewa zilma mezin û facaa mezin ku ser serê me de hatî em yanî hecer bûn penaber bûn hatine Tirkiyê ji Tirkiyê jî derbasî Amûdê bûn ji ber me dî rewş li Tirkiyê ne baş e. Wê jî em înşallah bi hêvî ne ku sala te jî em li Kobanê rêzgarkirî bi serfirazî û ew bikin. Me jî ber ser sala xwe îsal li Koba li vêre nekir. Ji ber hevalên me wê derê şer dane em jî li vêre sersalê bikin nabe. Em hêvî ne ku saleke dî ne înşallah rêzgarkirî Kobanek rêzkirî rêzgarkirî û Kurdistan gişkî rêzgarkirî înşallah. Welatiyên Kurd omîdewar bûn ku bi yekrêziya tevgera Kurdî şa bibin lê diyar dibe ku ew hêviyên wan bi cî nehatin. Rewşa Kurdî de mixabin ew tevgera siyasî Kurdî heta roja îro û bi taybet 2014 nikarîbû ti biryarin serbixwe bisendana ya ti biryar bisendana ku bi yekitiya tevgera civaka Kurdî yan di warê tevgera siyasî de. Ji ber vê yekê tu dibînî eno milet di 2014 de bêhêvî bû ji tevgera xwe nî siyasî û bêtir ji ew kesên ku dixwazin zehmetiya û nakokiya bînin nav bera her du encûmena. Lê piraniya welatiyan tevî rewşa ewlekarî û aborî ya xerab hîn jî geşbîn in ku 2015 ne wekî 2014 ê be, hêvî û omîdê wan pêk bên. Rewan Amûdê, Ark Amûdê.